Îro em ser serokatî bipeyvin, ser tecrîda ser serokatî tê de meşandin. Roj bi roj tecrîd tê de girankirin. Tecrîd tê de girankirin lê em wan kesê ê tecrîdê li ser giran dikin, em şermezar dikin. Îro tecrîdê li ser serok giran dikin. Ji ber çi îro tecrîdê li ser serok giran dikin? Ji ber fikir û felsefeyê wî, fikir û felsefekî azadî ye, fikir û felsefekî xêrxwazî ye. Li her çar parçeyê ê dinyayê bela bûye, li her çar parçeyê Kurdistanê bela bûye. Dewletê navtewî jî xwe ser vî tiştî pêdeng dikin. Wela. Êzidî tê te xwestin û ji miletê Êzidî û taybet jina Êzidî tê te xwestin li hember vê tecrîdê rabe ser xwe heta serok azad bibe tiştê ji me bê te xwestin ew tişt em xwe rêxistin bikin, em rêxistina xwe mezin bikin, em fikrê xwe bitir bidine. Kirin, em xwe bitir bigine ji dinyayê re em xwe bidine naskirin ji ber de em karibin em rojekê em serokê xwe azad bikin û îşela em ê serokê xwe jî azad bikin. Em gelekî zanebûn me êdî wek em bêjin yekî bikeve û bêjin êdî ev nikare careka dî rabê ser xwe bes ne berûva jî em em ketin û fikr û ev çend sal em diketîbûn bi rastî piştî fermanê fikr û felsefê ê Serok Apo em rabûne ser xwe me xwe zane kir me xwe perwerde kir. Me pê de xwestin tiştê bikeve ser milê ê jina Êzidî de milê me em ê serok re bikin, çalakbûnê me şa bin, daxuyanî bin, xwe heqe xwîna laşê me jî bê, xwîna zarokê me jî bê em bidin, em ne poşman in heta serokê me azad nebe. Rêz û silavê me şagirkitê Apo re jî hene û ji vir heta bi hepsa Îmralî ji serok re jî hene û ji ê gerevê bûne, birçî bûne, ji heps û zîndana re hene û em berxwedana gelî la pîroz dikin. Û ji vir heta bi serê çiyayê gelî ê Garê silavê me ji wan re hene û berxwedana wan pîrozî dikin û em dibêjin em pişta we ne ê berî serok fikr û felsefe da we û we karî hûn xwe bi rê ve bin hûn xwe zane bikin îro yek kesek nikare ne dijmin ne kesekî dîn nikare wî fikr û felsefê serok Apo kirî a xwîna we de laşê we de canê we de qewet dayê we nikare we bişkênê em jî weke dayikê Şingalê em jî pişta we ne û em pişta we bernadin û em pişta serokê xwe bernadin heta dumahîka me. Belê bi rastî ev bûna 22 sal heta niha serokatî li zîndana de ye. Kesî xwerî nekiriye xwedan. Ne evê diheke dibîjin em mafê mirovatiyê diparêzin ne kitekî heta niha ewe kiriye. Heta heta ninkî de niha ev dewlet hemû bêdeng in. Çi manekê de ew dewlet hemû bêdeng in. Ji ber ev bûna 22 sal heta ninkî de niha li zîndana de ye. Me divê hevdîtin ji wî û mihamê di wî re çêbin ji wî malbata wî re çêbibin. Ev bûna 22 sal heta niha. Em tiştekî serokatî nizanin û qedaxekirîne nahêlin hevdîtinê ji wî mihamiyê di wî jê re çêbin. Bi rastî min vê hevdîtinê ji wî mihamiyê di wî jê re çêbin û ji wî malbata wî jê re. Belê bi rastî hetanekî de me fikrê pîroz nedîtibû, hetanekî de me fikir nedîtibû, me digot nede azad bin. Piştî ke me fikrê pîroz dîtî, me zanî ka girîngiya me çi ye li dîrokê de û me ka zanî çendê qedr û qîmetê me heye vî fikrê azad. Her yekê bi siyaseta xwe bi awekê dimeşîne. Serokatî ne bi siyasetê çayekî ne bi hizbekê çayekî. Serokatî bi tenê azadiyê dixwaze. Heke ji kê însanî re bê, ji kê dewletê re. Serokatî ne bi jê ne vêzdî ye ne bi bisilman e. Her kesekî ke mîhtacî wî bû serokatî pîve radibe pîve çe ji ber wê yekê. Ê berxwedanî lazim hemû berxwedaniya xwe bikin û heta ninkî de nuha serokatî li hepsê de ye. Bi rastî ev bûye gelek. Heta gîda nuha ka kî însanî dirêj be got min got heta gîda nuha serokatî li nêva mêterekê de hepseke bin erd de ye wisange ka însanekî tirê bîn nijdî layê wisange de bila rojekê bimîne li hepsê de însanek wisa neqedînê hev çendê serokatî li hepsê de ye ne hevdîtin jî re çêdibin ne têlin ew malbata xwe û mihamî hepseke bin erd mêtere kî însan karê wisanekê de. Bangawaziyên me ji çend hemû hikûmeta heyne, ji çend hemû dewleta heyne, ji çend minedima hemwara heyne vê dike bijine mafê însanetiyê diparêzin, harîkariya me bikin û bi hevdîtina çêkinê ji serok re û ji wî mihamiyê di wî re.